Silav, êvar baş, şev baş, şevanno, li hindeveran rojê jî, roja we jî baş û te bi xêr hatin. Îro mêvanê min Yaqûb Güneş e, em ê behsa Rojavayê Kurdistanê bikin. Tekiliye bi İsraîlê re, di pêvajoya li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de em ê cih bidin samîmiyeta dewleta Tirkiye. Ev du rojin em pê dihesin ku karwanên eskerî ber bi serê Kaniyê ve ber bi Efrînê ve diçin. Heta behsa Minbiçê tê kirin. Mesele çi ye? Daxuyaniyê ji Rojavayê Kurdistanê hene, ji rêveberên Rojavayê Kurdistanê daxuyanî hene ka ew çi dibêjin. Ez hema mêvanê xwe bigim bijor. Yaqûb Güneş. Merhaba mamoste bi xêr hatî. Merhaba serçava ibaret o ya temaşevana jî bi xêr. Mala te ava hêvîdarim tu baş î. Niha îro heştê kanûnê salvegera hilweşîna rejîma Esad e. 5 sal, 6 sal zêdetir hukuma jot li ser Sûriyê pir eş çêbûn, di dawiyê de hilweşiya. Elbet ne bi destê colanî jî lê çawa bû bi şiklekî hilweşiya. Niha hela hazir ev salekî ya rejîma nû li ser hukme. Çiqas hukumdar ew meseleyekî dine lê ez î şev ji te rêca dikim tu bikarî hinek şîrovê bikî. Rojavayê Kurdistanê ber vê Kudirê ve diçe, Sûriye ber vê Kudirê ve diçe. Dewleta Tirk rola wê, rola welatên Ereb ên kenda wê, taybetî Erebîstana Suedî. Di vê derê de ya herî mühim jî İsraîl e. Em pê hesiyan ku hikûmeta Colanî mühlet daye İsraîlê. Heta serê salê tu derketî ji heremên cuda ên Sûriye. Tu dernekevî em ê şer îlan bikin li hemberî te. Di hadê gotiniya te ye keremke. Valla ev gotina ku dawiyê te got merov anja dikare pê bikenin. Ya na bi rastî jî yani zilma Esad ku 6 salî dewam kir, dawiyê da ket destê şara. Lê beriya wî bi rastî jî gelê Sûriyeyê him di rejîma Esad da him jî di nava wî dema ku valahî da çêbû gelek zehmet kişandin. Kesên ku karê xwe wenda kirin, kesên ku canê xwe dan, kesên ku koçber bûn, kesên ku ji welatê xwe derketin hatin koçanên Ewropa li Lübnanê, Tirkiyeyê, Libyayê, Ürdünê wan dera bela bûn. Bi rastî jî gelê Sûriyeyê gelek êş û elem kişand. Bêguman Kurd jî ya nepar nema, Kurda jî gelek êş û elem û geft û tehdîdên hemû dewletan li ser xwe dît. Lê tişta ku Kurda ji gelê Sûriyeyê cudatî kir ev bû, xêr ji rejîma Esad wekî din tu tehdîdekî û an jî gefekî li ser yên dina tu nebû. Lê ê Kurda him ji rejîma Esad him jî ji cînarên der û dora ji Tirkiyeyê, ji Îranê, ji Iraqê jî carna gef dixwastin. Lê tu war û barê ku Kurd bikarîba cîkî da biçe xwe bispêre ciyekî tu nebû. Lê Kurd di wê derê da jî bi rastî jî bi siyasetekî baş, bi hişmendiyekî gelek baş û serketî heremên xwe parastin pêşdîtinekî mezin di siyaseta Rojava da derket pêş. Beriya ku ev perçebûnê berçek û aqwasa êş û elema bikişin wan bi gorê xwe pêşdîtinekî gelek di cî da dîtin bi gorê xwe pergalekî, sîstemekî, stratejiyekî meşandin. Lê di wî stratejiyê da jî bi rastî jî serketin. Lê em îro meze dikin îro li Şamê di nimêja sibê da şara çû camiya Emeviya li mêja sibê kir. û em bêjin li mêja sibê kir û qisedanekî jî gelek balkêş kir. Got heta ji Qur'anê dîsa ayet xwend. Alîkarî him ji Xwedê xwest, him jî ji kesên ku alîkariya wî dikir ji wan re jî sebir xwest û wê hinekî din fethê ku nû li pêşiya me ye em sebir bikin got. Lê tişta ku din şara ew ûnîformaya ku ji Îdlibê derket Şamê çû ra Şamê girt bi hemen ûnîformayê derket camiya Muaviye ev qisedana hanê kir. Lê di nava vî salê da bi rastî jî gelek bûyerên pir qedîm pir cuda çêbû. Herkes li bendê bû ku di nava vî salê da
gelê Sûriye ew êşî û elemê ku heta di nava vî pêvajoyê de kişand çê xirab hikûmetekî ava bû ji nûva reisekî cumhur hat hilbijartin netil hat bir rat Şamê rêvebirî girt destê xwe herkes li bendê bû ku hemû pêkhateyên civaka Sûriyeyê bi aramî bi dilgeşî bixwaze carekî din bi hev re bijî lê em ji dîroka kesên ku dîktatör kesên ku vî qewetê bigire pişta xwe çawa tev digerin em têra xwe bi gorê min em agahiyên vî dîroka haneye di İslamê de gotinekî heye divê kesên ku gava ku heta birgên armanca xwe ji re tê taqiye dikin yani hedefa wan cuda ye lê xwe bi şiklekî didin xuya kirin ku heta gihîşt armanca xwe ya esasî îja hela ji bo me Kurda bi rastî jî ev di dîrokê de hinek din zelal e em têra xwe ji hêla kesên wiha de hatî eglekirin an jî bi di nava nênûkê de bêjim hatî xeniqandin ez dixwazim Kurd ha pir kinayî ji dîrokê heta niha çend cara ev tişta li serê me hatî hinek behs bikim mesela em behsa Iraqê bikin sala 1958 da Abdülkerim Qasım beriya ku werî iktidarê an jî ji bona ku iktidara xwe sağlam bigire bi Mele Mustefa Barzanî re an jî bi rêxistinên Kurda û yên çepkir re peymanekî daçêkirin otonom da Kurda heta partiyên Kurda li Bexdayê dikarî bû partiye büroyên xwe yên siyasî vekin û hemû mafên Kurda di qanûna esasî ya Iraqê de bikarbînin lê dûra çawakir bû xwedî qewet ev hêza Kurda perçe kir bela kir Kurd carekî din koçber bû berê xwedan çiya em dîroka nêzik mêzekin dema Xûmeynî sala 1979 da Xûmeynî li Îranê devrîm kir çawa kir dîsa bi Kurdar re bawakî li hev hat qeweta Kurdar girt pişta xwe lê dema ku gihîşt armanca xwe ya ku esasî bi hezaran bi deh hezaran Kurda bawakî di qetîamekî re derbas kir em li Erdogan mêzekin li Tirkiyeyê mêzekin dema dîroka nû îcab nake em bikevin pir dîroka kem ya berê pêwîstî di salê 2017 da pêwîstî bi qeweta Kurda dît çend hev pêvajo da dest pê kirin û dûra jî gihîşt qewetê ew bi operasyonên KCK û bi tecrît ew bi hinekî dek û dolaba jî anî vî pêvajo hanê lê eger ku em îro yani îro şîrove bikin Beşar Esad têk çû lê şara jî ew niyeta ku Beşar Esad ew sîstema ku dîktatorî ya Beşar Esad bikaranî bû an jî Hafız Esad ava kir bû Beşar Esad jî di domand em daxuyaniyên ku îro şara da an jî weneyên ku li paş te jî posterekî darda kirî û posterên ku darda kir mesajên da em dibînin ku rasterast kolanî jî an jî şara jî li benda roja xwe ye lê konjektör bi gorî wî gava ku biqilibe konjektör bi gorî dilê wî be ew niyeta xwe ya esasî ji taqiyeyê derbasî niyeta xwe ya esasî dibe firsend bibîne wê heremên Kurda yên Elewiya yên Durûziya bi awakî zorê cardin bikin bin kontrola xwe dîktatoriyek nû bibava kirin mesela îro ev li Tartusê hat ew kirin daliqandin ev Herema Elewiyan li Herema Elewiyan li Tartusê hat daliqandin mesela Saddam Hüseyin Erdoğan şara û ez texmîn dikim yê din jî yê Suudi Arabistan Prens Salman bin Muhammed'e pekî em bêjin ev hersiyên dina aktörên niha zindî ye lê çi îşê Saddam di nava vî posterê de heye yani meriv bi gorê min ev tişt hanê rasterast nîşaneya du tişta dike temasê du tişta dike yek di dîroka Kurdan da qetliama ku Saddam di Enfalê da di Helepçê da
çu tişt anî serê Kurda pir zelal e em pirên kesan jî kesên ji 60 salî berjoktir an jî 60 salî wî dîrokê zindî jiya. Ji bona Kurda Saddam tê çi menê tê çi wa tê di dîrokê da Kurd çi misyonê didi Saddam û bi çi nêrînê li Saddamê zedke pir kifşe ye. Di vî fotoğrafê hanê da, di vî wene hanê da jî kifşeyê ku ruhên Saddam an jî fikr û ramanê Saddam îro di vî rejîma HTŞ da bi awakî beesî dijî. Her çi xwaz HTŞ di fikr û ramanê xwe li ser İslamê biratiya İslamê umetê hatî avakirin jî ev weneya sedî sed didin nîşandin ku di binê vî fikra hanê da qewmiyetiyekî Erebî a Baasê mevcud e, yani têda mevcud e. Ji alî Elewiya da em mêzekin Saddam tê çi menê dîsa jî em zanin ku Saddam di rejîma Iraqê da bi sedan Şiîya yani kesên ku nêzîkî rejîma Sûriyeyê Şiîya di qetliamê da derbas kir ew jî li alî Şiîtbûnê da yani li hemberî Îranê bi rastî jî gelê ku Şiî li wê derê di gelê qetliama da derbas kir. Îro jî ev weneyên hanê bi rastî jî ev pirrengî û pirdengiya Sûriyeyê bi vî postera hanê da nîşaneya pêşeroja rejîma Şara serî sed didin nîşandin. Ya rejîm erê her çi xwast digotin pir muhim be jî lê dema ku iktidar gema ku xwedî qewet erk bi sembola tev digere. Carna yek sembolekî nîşan didi ku ev nîşandana sembola berberê hezar gotinê ye. Hezar gotinê ye. Lê mesela em bêjin beriya ku nîzîkî em beriya mardê beriya peymana dehê Adarê di qetliyama Elewiya pêkanî di nava di qadê navnetewî da şara gelek tengasiyê yani meşrûbûna wî an jî mayîn û nemayîna wî di rojeva dunyayê da him jî di nava rojhata navîn da jî gelek hat nîqaşkirin herkes li benda têkçûnê bû. Lê bi awayekî sîstema dunyayê ya nû şexsekî din da wî û wê demê bi Kurdara peymana dehê Adarê îmze kir ji wî gengeşiyê ji wî aloziyê bi awayekî xilas bû. Bawakî xilas bû. Bêguman Kurd jî bi gorên stratejiya xwe pêvistiya Kurdar jî bi wî peymanê hebû. Lê şara ew peymana ku Kurda bi niyetekî baş heqet jî ji bona ku gelê Sûriyê gişt bikarin bi hewra bijî bi niyetekî baş him jî şexsekî din şansekî din da ku rejîma nû eger ku bikaribe pêkhateyên civaka Sûriyeyê giştî bi hewra bikarin bawakî edalet wekheviyê birêva bibe şexsekî din dayê lê şara ev şexsê ku him Kurdan dayê him jî sîstema dewletan dayê kifşeyê ku hemû van tiştana bi gorê berjewendiyên xwe an jî avakirina dîktatoriyekî nû bikartîne. Ev yek ya din îro dîsa hêdî em berber dawiya salê diçe peymana dehê Adarê dema ku hat îmzekirin her du aliyan jî an jî kesên ku tevlî bi peymanî bûn him dewletên navnetewî dewletên derve navnetewî him jî rejîma Şara û Qesedê û êdina got heta dawiya salê ev peymana hanê lazim ku bikeve meriyetê. Yani hatta sala 2025 dawiya 25 ev peymana hanê lazim ku bikeve meriyetê. Lê Kurd dibirda da pir samîmî tevgeriya ji bona ku ev peymana hanê bikeve meriyetê dem bi dem ji daxwazê xwe jî şûn da gavavitin. Firsendekî mezin dayê bona ku pêkhateyên Sûriyeyê pir alozî çê nebe dem bi dem tiştê ku bikijî nekir. Lê şara ev peymana hanê
دیسا بده کو دولابا حتی نها تو گاوه کی دا آلی نری ارینی دا نیابد خیر جوی جی جبونا کو پیک نهاتنا پیمانا ده آداره همو توانبارین خواه لسر قصده و کرده دا آبا کرد. مثلا توی پیمانه دا بحثا امبیجن بحثا انتگراسیون تکرن آنجی دموکراتیک انتگراسیون تکرن شارا ev entegrasyonu bi gorê xwe şîrove dike. Dibe bila Kurdên ku li Sûriyeyê an jî dijîn an jî Qesedê YPG hemû pêkhateyên Qesedê bê şert û merc sîlehên xwe daynin behsa otonomiyê, behsa federasyonê, behsa xweseriyê nekin hemû ewil sîlehê xwe daynin werin tev li sîstema me bibin dûra em di qanûna xwe ya bingehî da mafê wan deklare dikin û didinê. Ev bi serê xwe telûkeyekî pir mezin û lîstikekî pir mezin e. Ji ber ku ewil bêçek bike, bêdaxwaz dike dûra di nava xwe da te hemû qeweta wî gava ji desta girt tevlê te bû ji vir şûn da edî cardin ew wî qewetê qezeşkirin pir zehmet dibe Kurd jî natvî lîstika hanî. Lê şaraket lîstikekî din bi Tirkiye re dibî pêvajoya. Parantezekî vekim Kek Yaqûb ev tiştê tu dibêjî ji bo Bakurê Kurdistanê jî derbas nabe. Yani ew tevgera Partiya Karkerên Kurdistanê tevgera Kurd ku di dema bi hêzbûna xwe ya çekdarî da nikaribe maf bi dest bixe. Çawa dikare dema ku bê hêzbe ji dewleta Tirkiye bikaribe maf bi dest bixe. Ew jî pirsek e. Na Kurdistana Bakur bêguman yani sosyolojiya wir, demografiya wir û têkiliya wî û qadên navnetewî hinek din ji hev cudatir e. Lê de esasî da tişta tu dibe rastî. Em Bakurê Kurdistanê bawekî din dikarin binirxînin. Lê di başû di Rojava da tiştekî din heye. Yani dîrokê an jî konjektûrê firsendekî mezin da me. Yani ev ji qeweta me jî ne. Bu erê Kurd xwedî feraset tevgeriya, Kurd stratejîk tevgeriya, lê konjektûr û Kurd daxwazên Kurda û konjektûr rastê hev neta Kurda 7 salê din şer jî bikire ev firsend hanê nikarî bi darê zorê bigirta. Yani tu carna 7 salê jî tê dikoşe lê konjektûrên daxwazên ku dewleta dîzayn dike gaba ku negîşt hev ba awakî negîşt hev pir zêde şer tepser naxe ev ne mümkün e yani ev tişta ku bibinine. Yani yek ji esasên şoreşan ev ne di hemî şoreşa da jî wisa pêk nehatiye. Wisa tabii ku şert û merc wextê ku hinekî bigihêjin temam bibin ji xwe imkan derdikeve. Firsend çê dibe veya ne normal e. Bêguman ya ji qeweta te hebe şert û merc hat û firsend jî çêbû tu dikarî wî firsendê wî qewetê bi gorê berjewendiyên xwe bikar bîne. Yani ez vê numune bidim. Du wextê basa konjonktûrê dikî yani şert û mercên siyasî li Herêmê dema ku Daişê êriş kir eger li Kobanî berxwedanekî bi vî rengî çê nebiya eger têkçûnekî çê bibiya temam bû yani îro me basa Rojavayê Kurdistanê nedikir. Îro 5000 keç û jinê me di destê Daişê da bû em ê rezîl û risva bibana mesela. Konjonktûra siyasî carnan berova jî şertan dikare derbixe. Yani ji bo zirara milletan e jî carnan. Dî ew biryara dîrokî ye tam di demê de divê merû bikaribe biryar bide eyn weke niha jî eynen bi vî şeklî ye. Rewşa ku em tê dane belkî ne ji aliyê eskerî ve lê ji aliyê dîplomatîk û siyasî ve em ana hatine ber devê du rêya. Yan em ê vegerin rewşa 1923 ya Lozanê yan jî em ê beyn li qedera xwe bixin rûpelekê nû vekin. Yani gerekê. Serî set tevlîtê dibin na mesela têzê Kurda yên derheqê dîroka me da ev bû. Me digo 7 sala borî hemû dîzaynbûna rojhilata navîn li ser nestatûbûna Kurda hat ava kirin. Vedinin? Me hemiya diparast me digo eger ku İran zayıf bibe Kurd jê fayde dibîne. Divê naberê de ez bînim bîra hevalan û bîra tevaşevanan ku Yaqûb Güneş dîroknasê jî mamostê dîrokê ye jê fehm dike û zanîna wî li ser dîrokê heye. Divê manê de ez bibêjim
بلا به آگاهی شو هوالا Ya spas dikim. Yani le demek ki dirêj ez bi dîrokê re pir eleqedar dinim lê min fakülteya dîrokê xwend. Lê ez wek akademisyen wek ew ahêla dîrokê de niha pir zêde xebatê min tune. Lê ez dixwazim biya bêjim yani setsala borî da mesela me hemiye ev tişta diparast. Yani kesên ku behsa Kurd û Kurdistaniyên dikir an jî dikir me digo çi dibe bila bibe ev statûya ku li ser tunebûna me hatiye avakirin bawayekî gerek têk biçe. Ji bo viya her çar perçeyên Kurdistanê bi gorên qeweta xwe, bi gorên hêzê xwe, bi gorên firsendê xwe çê xiraf rêxistin avakirin, siyaset meşandin, hinek rêxistinên çekdarî, ên siyasî, an jî bi gorên xwe rêxistin avakirin, ji bona ku vî nestatûyê biqetîne, vî kirasê ku bi zorê hatî lêkirin biqetîne. Lê di nava sed salî da dîrokê an jî konjektûrê bawayekî vî firsendanê nedame lê îro da. Yani îro tam jî bi gorê min ev pêvajoya ku yani ev konjektûra ku hanê ev dîzaynkirina rojhilata navîn da tê kirin firsendekî mezin dide Kurda. Yani gerek divir da siyaseta Kurda rê û rêbazekî bibîne bi vî konjektûra hanê bi gorê berjewendiyên Kurda bi awayekî bikarbîne û di vî warê da bixebite. Gerek siyaseta Kurda biya serî set bigire bir biryarê çi dibe bila bibe di tu perçeyên Kurdistanê da Kurd gerek bêstatû nemîne. Gerek ya ji xwe re esas bigire. Çünkü bêstatû bûn me carekî din teslîmê asîmîlasyonê dike, me carekî din tune dike, carekî din aqasa bedel û êş û elemê ku hatî dayîn me ji nû ve dibe destpêka tîroka sed sala bîst û yekî. Yani lazım e ku meriv dibira da hinek din tev. Yani em xwe nehêlin ser însafa xelkê. Bêguman. Lê mesela ez werim mijara ku îro mesela îro dîsa di salvegera vî peymana dehê adarê da îro agahiyên ku ketin çapemeniyê bi rastî jî me ji nêzva şopand ki we jî min kanala te da jî godarî kir, gelek kanalê din da jî godarî kir. Türkiye bi sê hêlan va bawayekî leşkerê ku ciyên ku di Rojava da dagirker kirî hinek din leşkerên xwe bawakî ji ser sînor derbasî wan herêmana kir. Serê Kaniyê, Efrîn, Girê Spî û tevê berbimin veçê da hinek agahiyên ku ketin çapemenî divê berbimin veçê wa diçin yani. Şara dîsa di alî Derezor, Rakay da leşkerên xwe bawayekî amade dikir li benda operasyonekî. Pekî yani vatê çi manê? Dê wê maneyê ku ev destketên Kurda eger ku qeweta wan hebe, hêza wan hebe, an jî dewletên navnetewî bawayekî rê bide, ew destketên Kurda carekî din serobinê hev dike. Lê viya jî gere mere baş bizane be di Rojava da an jî di Sûriyeyê da her tişt konjektûr kifş dike. Eğer konjektür bi gorê Sûriyeyê bi gorê şara bi gorê Türkiye'yê bi Türkiye qey gornade tu tiştekî. Lê ev êrişa îro bi rastî jî heta dawiya salê lazim e ku ev peymana dehê adarê were cî heta niha tişta ku dixwastin an jî tişta ku hedef kirin bawakî bi dest nexistin şara û dewleta Türkiye lê divir da pres dike yani wek tehdît dike dranê xwe nîşan dide dibe ji dranê xwe nîşanê qesedî û rêveberiya Rojava dike dibe hûn ji daxwazê xwe yên statûbûnê neyên xwarê an jî hûn leşkerên xwe bela nekin tevlime nebe em û şara dewleta Türkiye û şara bi hevra êrişên Rojava dike. Yani ev ne ku îro em bêjî wek tehlûkeyekî mezin heye ev tehlûke tim heye lê ev êrişa îro bi rastî jî di heştê vî meya hanê da ji ber ku salvegerîna ketina Şameyê an jî
destpêka iktidara şaraya divir da prestike diranê xwe nîşan dide ji ber ku bizane Kurd bitirsîne an jî gav şûn da bidin kirin ku daxwazên xwe ji hêla Qesedê de bidin qebûl kirin. Niha dewleta Tirkî jî ji rojava nahewe Kek Yaqûb min nûçeya lezgînanî ser ekranê ez hema bixwînim ev jî tiştekî girîng e em bibînin ku faaliyetên dewleta Tirkî li Rojava didome hêzên ewlekariya hundirîn ya jin li Rojavayê Kurdistanê bi daxuyaniyekê ragihand ku toreke ji sê jin û mêrekî ji îstixbarata dewleta Tirkî re dixebitî sîxurî dikirin agahiyên li ser nuxte deverên hêzên ewlekariya hundirîn agahiyên li ser fermandanên eskerî yên li bendava Tîşinê yên derdora bajarê Reqayê kom dikirin dibe ev tora îstixbarata dewleta Tirkî hate bêtesîr kirin di daxuyaniyê de tê gotin hêzên ewlekariya hundirîn ya jin di dezgeha ewlehiya giştî de ev tor keşif kirine vê torê hewl dida bandorê li ewlehiya herêmê bandorê li îstiqrara wê bike lê bi sayiya şiyariya dezgeha ewlehiyê hewla wan hat têk birin. Endamekî torê îtiraf kiriye li xwe mikur hatiye ji dewleta Tirkî re dixebitin wan tekîlî bi eskerekî payebilind yê dewleta Tirkî re çêkirine birêya wergeran yani tercüman bikaranîne ji zimanê wan ê Tirkî kêm biye eskeran ji wan xwestiye bi wan re bixebitin koordînat agahiyên li ser noxteyên eskerî yên hesas bidin wan wan jî li hember pereyekî pir zêde ev koordînat ji wan re şandine hêzên ewlekariya hundirîn ya jin ev îtirafên van kesan ji raya giştî re parve kirine agahiyekî bi vî şeklî jî heye yani dewleta Tirkiye re hed nasekine guh nade pêvajoyê jî guh nade agribestê jî agahiyên xwe berhev dike çünkü di derdê wan de di serê wan de ew bendava Tîşinê biye kul biye derd sê meh li ber xwe dan dewleta Tirkiye ji bo bendavê bi dest bixe ev bendav eger bata bi dest xistin elektrîka Rojavayê Kurdistanê Ceyran Av yani binesaziyekî pir mühim e ji bo Rojava hemî diket bin kontrola wan dewleta Tirkiye pir qîmetê dide avê dide baraj û bendavan ji ber vî yekê pir êrişê ser bendava Tîşinê kir lê nekarî bi dest bixe di dawiyê de aniha êdî bi rêya sîxuran bi rêya diyalogê bi rêya bi şiklekî din dixwaze vê bendavê muheqqiq bi dest bixe lê hinek zehmet xuya dike keremke Ya hedef ne tenê tişrîne yani derdu kulê dewleta Tirkiye dibe çi dibe bila bibe çi di qewim bila bibe Kurd di Rojava da nebe xwedî statûyekî siyasî tirsa Tirkiye ya herî mezin ev ji ber wî Tirkiye ne tenê alî leşkerî da yani alî îstixbaratê da alî leşkerî da alî hemû planên xwe ku bikaribe vî Qesedê an ji rêveberiya Qesedê zayıf bike ji hêz da bixîne çiqwa tiştên ku em nikarin nayê hişê me ji wan plan û programan jî bikartîne gerek meriv siya sedî set bizanibe ji ber ku Tirkiye tirsa Tirkiye ebe dibe eger ku Kurd bawayekî Rojava çünkü li Rojava nafirqa Rojava û Başûr hinek din cuda ye yani Rojava rasterast bi nêzîkê not dewletê re dixebite ev bênebe bi xwe re dîplomasiyê tîne bi xwe re naskirinê tîne va diqadên kesên ku li wê derê dixebitin kesên ku li wê derê wezîfe girtinin sivê vegeriyan welatê xwe behsa Kurda dike Kurda didin naskirin bê hemdê Kurda bi jî di dünyayê da li ser navê Kurda dîplomasiyekî mezin tê meşandin ev jî dibe naskirina Kurda û ev jî eger ku teqabûlê statûyekî siyasî bibe ev ji bona Tirkiye wek mirin tê xuya kirin Tirkiye ji ya ditirse yani de Erdoğan dehan cara got Bahçeli bi dehan cara got go ew xetayên ku me di Kurdistana Iraqê da kir Kurdistana Başûr da kir
em wî xetayê di rojava da nakin. Ji ber wî hemû zext û zora ku ji desta tê bikartîne, bi şara ra jî tev digere, bi dewletê din a jî tev digere ku bikaribe ev bê Kurda di rojava da jî bê statû bihêle. Eger ku istihbarat bi istihbarat, dalî din da jî di hêla istihbaratê da jî di nava hêzên wê derê da bêbawerî bide çêkirin, tevlihevî bide çêkirin, hiştev li hev bike û wî qewetê bikaribe di hêla istihbarî da di hundir da zayıf bikin dek û dolama dewr da jî çêke. Em ya pir baş zanî ev lîstikên dewleta Tirk bi rastî di dîroka me da pir tê zanî nûmuneyên vîya bi hezaran di dîroka me da heye. Çawa mirov şandine nav rexistinên Kurda, çawa bêhêz kirine, bêtesîr kirine, çawa bêqirar hîştine. Yani tehlikaya din jî di vî pêvajoya hanê da tehlikaya din jî nahêle Kurd di vî pêvajoya hanê da, di vî konjektûra hanê da yekser qirar bigire. Yani eglekirina pêvajoya Tirkiye jî ad hatî destpêkirin jî bi rastî jî gere meriv hinek li ser vîya bisekinin. Yani Kek Yakub agahiyekî heye dibêjim qey mirov parveke dibe bi qasî agahî ku min ji şîrovegerên herêmê ji Rêvebirên Rojavayê Kurdistanê girtiye tiştekî wisa jî heye. Yani dibêjim nexerabe mirov parve bike. Niha di planên dewleta Tirkiyeyê di rêza yekem de ew e pergala heyî ya Rojavayê Kurdistanê bi temamî xirab bike, daxilê nava Sûriye bike. Ev ji xwe ev plan ji xwe tê zanîn, tiştekî nexerîbe. Dewleta Tirkiye wextê ku firq bike, Colanî, Ahmed el Şara berê xwe didin Erebistana Siûdî, welatên Ereb bi wan re dikevin nava hevkariyê, yan jî xwe nêzê İsraîl dikin, pişta xwe didin dewleta Tirkiye. Wê demê em zanin diyalogekî dewleta Tirkiye heye bi Rêvebirên Rojava re, ew jî dibêjin yani pêşniyazên dewleta Tirkiye ji bo Rojava werin hemî herêmên ku lê petrol zêde ne wê derê bi dest bixin û werin bikevin bin hîmaya me. Yani bikevin bin kontrola me, em Kurda diparêzin, em ê we li hember Heteşê jî biparêzin. Yani dewleta Tirkiye di nava amedekariyan da ye ku li gorî xwe xiyanetê li Colanî jî bike. Yani ji bo menfaetên xwe ya pêşî dixwaze Kurdan bela bike. Wextê nikaribe li hember İsraîlê ew ê bixwaze hakimiyeta xwe li ser Rojavayê Kurdistanê çê bike. Ew ê deriyên sînor veke, ew ê sînoran rake, ew ê Rojava tevlî xwe bike. Yani di înadê İsraîlê de. Êdî em nizanim ev proje serê xwe digire nagire kîjan lîstik de hene. Lê wextê ku mirov şert û mercên hebûna Amerîkayê dide ber çavan, hebûna Amerîkayê ya li Rojavayê Kurdistanê wextê ku hebe elbet bê İsraîlê nabe. Yani İsraîl jî di nava meselê de ye. Ji ber vê plana dewleta Tirkiye ya duyemîn jî mecbûr têk diçe. Yani ne Amerika ne İsrail rê nadin plana duyemîn jî. Yani ya yekemîn ji xwe têk diçe ne mümkün e ku Rojava xwe belav bike û tevlî Sûriye bibe û hakimiyet jî bike ve nabe. A duyem jî xuyaya çê nabe. Nizanim tu tiştekî derdixî ji vê projeyê yan projeyekî xeyalî ye. Na ez vîya bêjim na mesela em hemû zanin ku Kurd eger ku ji hêla Tirkiyeyê da bi awayekî werin naskirin, statûyê werin naskirin, zû da razî ku bi Tirkiye re hevpar bibe. Werin hevpar be. Mesela ev pêvajoka hat destpêkirin eger Tirkiye divî warê da samîmî be pir hêsan ku meriv ya bikaribe test bike. Ji ber ku di 22 deklarasyona 27 Sibatê da lîderê PKK Öcalan tiştekî got em serxwebûnê naxwazin. Em xweseriyê naxwazin. Em federasyonê naxwazin. Heta em tişta ku teqabûlên kültüralîst dike em wî jî naxwazin. Tenê qada siyasetê ji me re veke em bikaribin siyaset bikin. Ev yek. Peki dema ku Tirkiye eger ji vî pêvajoya hanê Yani wê demê xelk vê pirsê dipirse kek Yakub. Ez bi vir de girêdim eger ku Tirkiye ew plana ku te got tê da samîmî be wê demê bira yek gerek garantiyek garantûrekî di navbera Kurda û Tirka da hebe.
Yani hatta çavên sêmîn devletin garantör di navbera Rojava û devleta Tirk da tune be meriv bi çi awayê gere pê bawer neke. Türkiye gere ya deklare bike. Erê Kurdên ku li Bakurê Kurdistanê dijîn madem ki daxwazê wan tune bi awayekî sırf qada siyasetê müsaadeya qada siyasetê dikin lê em statüya Rojava bi awayekî nas dikin ya deklare dikin wek garantör jî em bêjin Amerika, İngiltere, an jî Fransa wek garantör jî tayin dikin ya qebûl dikin. Yani ev birav ya ewl deklare bikin, eşkere bikin û wek garantör açî razı ew tiştê ku tu dibêjî muhaqqaq di diyalogan de hatiye ziman. Yani madem em nizanin di diyaloga da çi tê qisedan, çi ne qisedan, em tiştê ku tê çapemenî, tiştê ku tê berme em ancak dikarin wan şîrove bikin û em niyeta jî nikarin bixwînin. Yani niyet, tabii niyeta devleta Tirk em dikarin bixwînin, lê em ji ku dikarin bixwînin, tecrübeyê ku em jiyayê em ji wan dikarin bixwînin. Lê refleksa qendê ku em devleta Tirkiyeyê nas dikin, hemû bûyer di evê de jî kir. Anîn yani serê hereketên Kurda yê dina gişta jî. Yani Seyid Rıza davet kir anîn Elazığê. Dûra jî îdam kir. Sozdan Şeyh Said çanî serê wan kir şeye. Devleta Osmanî sozda Şeyh Ubedillah Nêrî bir Cem Abdülhamid Sarayewi da dûra çanî serî kir şeye. Devleta Tirk çû Seyyid Abdülkadir ji Mekî anî kir serokê Meclîsa Devleta Osmanî dûra çi anî serî kir şeye. Yani ji ber wî êdî Kurd gere ji vêya serî set ew biqirar be. Tişta ku tenê di navbera tişta ku tenê Kurd û Tirk Devleta Tirk û Kurd bibin şehet garantiya wî tiştî qet tune fersend bike bi desta, qewet bike bi desta ew soza dayê, ew peymana ku îmze kiriye carekî din dikare bin pê bike û ji holê jî rake. Ji ber vîya Kurd çi dibe bila bibe. Gava Kurd behsa statûya Kurda tê kirin, behsa nasnameya Kurda tê kirin, lazim e ku meheqqeq devletên navnetewî, devletên garantör ji bîyara garantörî bike yani. Ji xwe gotina Kurdan vekiriye divê derê de ji dewleta Tirkiye re dibêjin xwe îspat bike. Belkî jî trend çû ji ber ku wextê Daeş êrişê ser Kobanî kir, ev rewşa ku niha em îro behs dikin, tam firsendekî bû ketibû destê dewleta Tirkiye. Eger wê demê dewleta Tirkiye xwedî li Kurdan derketiba, piştgirî bida wan, dişûna Amerîkayê de balafirên Tirkiye li wê derê bana êrişê Daişê bikirana Kurd biparastana, îro me dikarî bû em bibêjin ya dewleta Tirkiye xwe îspat kir ya. Di dema Kobanî de em bi tenê nehîştin. Heqeten jî biratî kir, cîrantî kir. Wê demê mümkün bû. Lê tam berova jî piştî Demê Kobanî Kurda baş Tirkiye'de deyndar da hesiband. Hinek din de nêzîk bû. îja tam berova jî Çawa Kurd baş Amerika'ya deyndar da hesibine. Yani îro bila Kurd ranebin ji me re nebêjin ya projeyekî nexirabe. Tam piştî Kobanî wextê ku Amerîka hat müdaxele kir, dewleta Tirkiye ket heta bavê Azaz, Cerablus, Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî her derê dagir kir, hem jî gaza kîmyewî bikaranî, heftê hev balafirê xwe bikaranî. Tang û top ket wê derê. Yani di çavê Kurda de bû dijmin. Êdî dijminiya xwe îspat kir. Ne dostaniya xwe, ne cîrantiya xwe, ne biratiya xwe. Ji ber vê yekê ew projeya ku dewleta Tirkiye ana hewl dide bikeve, pir zehmet e ji bo heqeten samîmiyeta xwe îspat bike. Mesele ew e. Yani problema dewleta Tirkiye samîmiyetê heye. Mesela revebirên Rojavayê Kurdistanê yek pirsekî ji dikarin ji dewleta Tirkiye bipirsin. Tamam. Madem hûn ew qasa heyranê Kurdan e, hûn çima nava axa xwe da tiştî ku hûn soz didin me, hûn çima nava axa xwe de pêk nayînin. Hûn çima ew qasa însanan serbest bernadin. Hûn çima zimanê Kurdî serbest nakin. Wê demê tiştî ku dewleta Tirkiye hûn çima wargehê xwe ên leşkerî başûr ava nakin. Vala nakin. Yani. Madem ki pêvajoyekî li Tirkiye hey, madem ki pêvajoyekî li Tirkiye, madem ki hûn bawakî ji Kurdan re leheftin,
Kürtçe bir aliye da brastici bitir tevdigere. Mesela min dixwest divî pêva jihanê da siyaseta Kurda kesê ku li ser navên Kurda qise dike bila ya qe şertekî ji nebe yekê min madem ki ev li heftê kerem kin hûn jî wargehên xwe yên Başûrê Kurdistanê zehmet nebe leşkerê xwe ji wê derê bikişînin. Mi tiştekî dijî feqir Çima ji nû ve preyan çê dike û çima Aynen. ji nû ve rêyan çê dike û çima ji nû ve ew mixareyên ku Kurda vala kir silahê xwe li wê derê hiştin vala kirin û çima diçin wê derê cihazên teknîkî dikin wê derê bicî dikin haziriyên operasyonên pêşerojê niye hemû Kurdistanê dikin. Siyaseta Kurd bi rastî jî gereviya bipirse yani. Keke xu tiştekî dijî heye çi qas tu min rayî nizanim mesela dedît hûn dibêjin aqlê dewletan jî heye. Dewlet normal piranî plan û projeyê xwe ê 20 sala ê 5 sala çê dikin projeyê xwe êdî hêdî pêk dînin. Em di vê derê de feq dikin ku dewleta Tirk nexwedî projeye yan jî pir teng difikire. Mesela Ewropî di derbarê rojhilata navîn de Amerîka derbarê rojhilata navîn de planê xwe hêdî pêk dînin. Plana ane ve bedixin hereketê. Ama dewleta Tirkiye nizanîbû ku ev rojê pêşiya me tên diqewûmin. Mesela eger zanîba ew qas bawekê hovîtî êrişê ser Kurdan êrişê ser gerîla nedikir. Hinek daha xwedî şewqat tev diyariya. Dewleta Tirkiye xwedî proje biya dewlet Baxçelî bendê îqdamê nedavit nava girsiya gel apo dar ve bikin mesela. Eger zanîba ku piştî çend meha diçe bernîgê Öcalan ew ê nekete nava vê hereketê. Eger dewleta Tirkiye xwedî proje biya Tayyip Erdoğan dernetket CHP sûjbar netkir nedgot aha we bi HDP re fotoğraf kişand hûn xayînin mesela. Em dibînin ku rêveberên dewleta Tirkiye heqeten bê proje ne. Bê pêşbînî ne. Yani siyasetê nakin. Eger siyaset kiribana ha beriya Kobanî ew ê xwedî li Kurdan derketina. Îro nedketin vê zehmetiyê. Îro dîme behsa samîmiyeta wan nekira. Ji ber vê nexwedî pêşbînî ne. Nizanim tu min rayî ne min rayî. Yani ez divî warê da wektê nafikirim ez jî tam dibêjim dewleta Tirkiye xwedî projeyekî mezin bû jî. Ji ber ku dewleta Tirkiye işaretî wî çima xwedî projeyekî mezin bû salê 2016 da hêdî Kemalizmê di Tirkiyeyê zayıf kirin. Zanîbû ku di rojhilata navîn da Kemalizm li dijî sosyolojî hatî ava kirin. Ev jî di ilmên sosyal da kifşeyê ku rejîmên ku li dijî sosyolojî were ava kirin pir zêde emrî wî nine. Tu rêxistin, tu dewlet li hemberê sosyolojî demekî dirêj nikare ber xwe de bi awayekî têk diçe nûmuneyên vîya di dîrokê da kifşeye. Haziriyekî mezin kir. Yani lê divir da belkî divir da xwedî proje nebû. Bu Kurdara li hev hatin ne lê Kurda bide eklekirin. Bala xwe bide heta ku ev rejîma hanê hat avakirin heta 2017 dewleta Tirk bi awayekî dem bi dem bi Kurdara da stend proje da avakirin. Erdoğan hat iktidarê o sala 2016 şûn da jî dû bi gorê xwe ew darbe hanê da jî dewletekî nû hat avakirin. Me va çend cara demek berî ji programa te da got dewletekî nû avakirin. Peki em vê pirsê bipirsin eger ku îro Kemalîst di Tirkiyeyê iktidar ba wê Türkiye politika wî ya Sûriye çawa ba wê Türkiye ev gengeşiya ku di rojhilata navîn da tê meşandin bi hişmendîtiya CHP dikarî bû berxwe da yan berxwe neda. Ez tera tiştek bêjim tamam pirsek pir baş e. Mesela mirovên CHP qaşû li gorî vê serdemê tevdigerin. Ji xwe re dibêjin layîk, seküler, ji xwe re dibêjin medenî ne? Pir baş verûne yani. Mesela di coğrafya Sûriye'de ev insanên ku ji xwe re dibêjin em ser rêça laîsîzmê ne piştgirî didin Colanî di Eynadê Kurdan de.
Mesela o Ya mesela ez dixwaz min dixwaz ku di vî pêvajoyanê da CHP di iktidarê da ba. İşê ya me pir daha rahat bû. ya vakti ku meriv dide ber hev pergala Rojavayê Kurdistanê çawa sekülere çawa laîke ew keçû xortê me ê bede û tu wana didî ber hev tu Yani wan normal Kemalizm gere bu wana ittifak bikû. elbet yani Evet. beşik şüphe yani çünkü mesela Kurdu Kurdistan ne biya kek Yakup mesela Kurdu Kurdistan ne biya raburdiya wana qirêj li hember Kurdan tu ne biya pir aliyên hevbeş yê Kemalizm û yê ev kame heye siyaseta me aliyên hevbeş hene yani Yani rojane da şöbine. tabii elbet Mesela ya ne ev sırf ji ber şövenîzm û nijadperestî nebejî sırf ji ber dijmeniya li hember Kurdan diçin wan kevneperestan destek dikin dişuna Kurdan de. Bu fikrin yani. mesela Bu eğer li ser hüküm diye wisa bu. yani Erdoğan yani ev devlet eğer ku îro hîna li peya ku ber ku haziriyên xwe dîtin. Yani wek aktöreke fenane Erdoğan 22 sal di iktidarê da ye û di Türkiye'de berê dema koalisyona bû. Yani tu ya projeyên devleta Türk tune bû. Yani Türkiye em bêjin salê 2000 da wek dema Tansu Çiller, wek Erbakan, wek Demirel, wek Ecevit heta niha tim bu koalisyona bata meşandın Türkiye jî niha behsa wî û niha bû wek Iraqê Federatif. Ber ku edî nikarin bimeşan. Lê ji bona ku Türkiye li peya bimîne bi rastî jî bi lîderekî dominant pêwistî hebû û bi lîderekî îslamîst hebû ku bikare bi wî sosyolojî bi him lîderbûna xwe ya karizmatîk ya şexsî hem jî gotinê xwe yên bi gorê sosyolojî bikar bîne wî diskurê bikar bîne. Behsa ümetê bike, behsa İslamê bike, behsa biratiya gela bike, wî diskurê bikar bîne. Ber ku polîtîkayan Kemalizmê çima em ji ku zanin daha ev 20 salê dawiyê da demografiya Türkiye jî hat guhertin, sosyolojiya Türkiye jî hat guhertin. Edî CHP ew dewleta ku kem bi gorê demografî û sosyolojî nebû. Ber wî Türkiye haziriyên xwe kir. Rejimekî bi gorê demografî û sosyolojî jî nû ve ava kir, loma akvasahîna dikare berxwe bide manevraya bike. Dewleta Türk bi plan Ya tevgeriya. ev mesela ümmetê qed neket serê min ya. Tim behs dikin ama ez nizanim nakeve serê me rast jî nabînim. Yani çima divê li ser bingeha ümmetê merûv meseleyên kêmene tewan hal bike. Milletê me Xristiyan wê çawa be, cihû wê çawa bin, Ermen wê çawa bin. Çima îllah divê merûv bisilman be? Çima li ser ümmetê? Wê demê meseleya Katalan jî em mesela û çaxê em bi Xristiyanîzmê yeketiya Xristiyanan em çareser bikin. Ma çawa çê dibe? Û çaxê li İrlanda em vê meselê wisa hel bikin. Herkes ser mesela Xristiyanîzmê yani nabe netew hene, millet hene, heqê wan hene. Yani ümmetîzm çima derdixin pêş ya nizanim. Xerca xapandina gelayê ya Kurdayê em bêjin xerca xapandina Kurdayê behsa yekitiya ummetê dikin lê ê ku di dîrokê de herî zehmet ji bona yekitiya ummetê kişandin Kurdan jî ji wî yekitiyên bêpar ji mafê wî bêpar dihêle. Süper bersiv bû. Aynen xerca xapandina milletan e. Ümmetîzm. Eyn were xerca xapandina milletan e wekî din tu meneyekî tune ye. Kajmera hinek basa Em behsa ke. na em behsa hinek İsrailê ez dixwazim hinek behsa Mesela İsrail'e amış mesela İsrailê te hem wek manşet aftiye û him jî di nava mijara ku herî zêde tê mereqkirin jaliyê temaşevanê me ve mesela İsrailê. Helbesta İsrailê, Kurd, çima berê xwe nadin İsrailê û çima nabera xwe û İsrailê çê nakin ev temaşevanê me heyranê vê mijarê ne. Te bidî ka çi mesaj miratên. Birastî jî mühim e yani çima mühim e ji ber ku na divê rojhilata navîn da ewlekariya İsrailê yani du gel dibin xeteriyê da dibin tehdîtekî pir mezin da ye. Yek Kurd ya din jî İsrail. İsrail di alî dîn da dibin xeteriya
devletin İslam'ı da ne? Müslümanın da ya. Hem de ali mentaliteyi da her roş du hutbeyn inyi da anji du hutbeyan da در حق یهودیا دا به سیدان آیت تی خواندن به سیدان خطبه تی داین لی یکونیا کو اسرائیل امزد که نزدیک 9 میلیون تقابل 9 میلیون مروات کن انسانات کن یه گلی کو د خطریه دا دنجی یین کو جبن جهلا 4 دولت اسلامی دا هاتی پرچه کرن خودی به ناسنامه به kimlik به ستاتو کردن جا ایرو نتانیاهو کو نخشه این روجلات نابین وی وکبری نمینه ام دبیا دا بریار جبر شون دا ایرو دیسا دا خویانیه دا دبی ام بریارن کو نخشه خریطه روجلات نابین بگوهرین پکی 20 سال 30 سال ancak 5 سال 7 سال ام جی دخوازن ev nexşeya rojlata navin veri guhertin. Yani statüya kulu ser tünebuna me hati abakırın em jî dixwazin perem perçe bibe. Em jî dixwazin devletê ku Kurdistan dagirker kirî lewaz bibe, Kurd ji wê derê bigê mafên xwe. û İsrail vî pêvajoyî konjektûra hanê ji xwe re wek firsend bikartîne dibe ev potansiyela ku akwasal li dijberê min li ser tunekirina min fikir tê afarandin yani fikir tê afarandin û li ser wî jî mentaliteyekî tê avakirin ez viya ji xwe re xeterî dibînim ji vir şûn da ev firsenda ku kedî destê min ez imkan û nadim ku ji vir şûn da tu qewet bikaribe li dijberê min tune bike. Emiş Beşar Esad beriya ku rejima Esad tüm gefli İsrail'e tıkır. İran'ı tüm gefli İsrail'e tıkır. Potansiyela Türkiye tüm gefli İsrail'e tıkır. Her şuat dali hükümeti da berjevendi ve behevra bilci lidehini kuvara da jî potansiyela ku tüm bu dijberiya İsrail'i pır zedeye. Agava ku enbiya dibêjin em nayên manê nabê ku bila Kurd bi İsraîla yek be ji rojilata navîn Kurd be ev rastînin ev reel jî ne. Lê eger ku İsraîl sistema rojilata navîn bawakî xirab dibe ji me re rê vedike. Yani İsraîl alîkariya me nake, sirf ji me re rê vedike. Em bêjin Sûriye lewaz dibe, Kurd jî fayde dibine. İran lewaz bibe, Kurd jî fayde dibine. Türkiye lewaz bibe, Kurd jî fayde dibine. İcab naku Kurd sedîset wek ittifak wek müttefik bi İsrail ra tevgere. Lê firsenda ku İsrail di rojilata ew imkanê ku İsrail di rojilata navîn da çê dike, wî rêya ku vedike, Kurd bikaribe di wê rêyê de bi gorî berjewendiyê xwe bimeşe, bi gorî min ev xilas. Yani wek müttefik wek leşkerên İsrailê ne? Yani demek ki benim hevalek rastî sohbet kiri bu tebliğ konferansekî li İsrailê bu. Gotinek pir balkêş hevalaciyê pirsî gotu hûn çima rast alî Kurdan nake. Bersiva wî pir balkêş bu gotu em alîkarî dikin. Ew dewlet em nahêlin Türkiye bikeve Şamê li Sûriyê bibe xwedî qewet. Devleta ku hatta do Kurda idam dikin İran'ı em lê dixin. Irak em nahêlin daxilê Sûriye bibin xeterî Kurda bike. Şam em nahêlin bibe xwedî silah xwedî ordiyekî mezin em rê li pêşa we vedike. Eger di vê rêyê de hûn dimeşin nameşe ew problema we ye. Yani alîkariyekî en direkt. Yani imkan çediki, şert û merş tu çediki. Yani ez gava dirêyekî dimeşim, rê vedikim. Tundû me tê nayê problema te ye. Ez rê vedikim. Lê tu nikarî wî rê vekî, ez ne ku ji bona te rê vedikim.
اجبونا خوار ریوت ریا کو از ود کم جی بگوری برجواندی تیه راسته تشتا کو تاد خواست اوه راسته مرفنك بنرخينه yani em ji Kurdan ra imkan çê dikin lê pêşketin maya serwan min anî ser ekranê bi vî şeklî بيقومان يعني ريفر كا ام دوي ريدا دمشنا مشنا بريارا كرداش خو حودانا تركيا جي ابا ترسا تركيا جي ابا يعني اف دس بكرنا بي واجوي نكو esas mesele evet zanı ku rojata nabin tekvertin ev jî nîşan dide ku menfaetên Kurdan û İsraîlê duwê derê de digihêjî hevûdû. Bu devleta Tirkiye nekeve Şamê İsraîl ne ji bo xatirê Kurdan destûr nade. Menfaetên xwe destûr nade. Ama di aynî demê de bikirî Kurdan jî tê. İsraîl wextê pêşî li İranê dike. Yan jî êrişê ser İranê dike ve ya ji bo xwe dike. Ama em dibînin ku di dawiyê de menfaetê me jî çê dibin. Nailê Türkiye her li Şamê wargehên leşkerî çêke. Anjî Şamê bikirin bir kontrolê xwe. Naî ji li Şamê derbas bibe ev boy menfaetê me jî baş e yani. Ev jî nîşan dide ku bibore ev nîşan dide ku di coğrafya rojhata navîn de dewleta bi tenê ku menfaetên me digihêjin hev İsraîlê. Yani em de aynı cihokî de diherikin. Yani otomatik ku se çêbiye ne biryara me ye. Ya mesela İran hem düşmanı Kurda hem düşmanı İsrail'i. Suriye hem düşmanı Kurda hem düşmanı İsrail'i. Irak hatta Doğu hem düşmanı Kurda bu hem düşmanı İsrail bu. Saddam. Var mı? Türkiye hem sosyoloji ve düşmanı İsrail'e devlet bavaki İsrail'e tevdigara ve düşmanı Kurda'ya. Peki devlet hem beri çar düşmanı te bavaki de nava havdan dabe ovan levaz bike rast tekabülü berçevendiye tedike yani. Dema em yadı beşi brastici gelek havalı meji bir rehne işte yani em bir İsrail'le işte Siyonizmun nizam kala gelek tiştindin adık yani. Min ev eri bibore min ev pir ji rayedarekî Rojavayê Kurdistanê kir Kek Yakub pir cuda bersiv da dibêje na em li herêmê ne em di nava Ereban de dijîn di nava Qesedê de sedî pêncî sedî şê zarokên Ereban hene ev bi perwerdeya li dijî İsraîlê mezin bûne êl û eşîrên Ereban hene li cem me ew jî bi eynî we kêfan ji İsraîlê re nayê niha rabin em bi zimanekî vekirî çawa ku hûn li Ewropayê xwe îfade dikin em bi zimanekî vekirî tiştê ku hûn dibêjin em bînin ziman vê derê êl û eşîrên Ereban li hember me serî radikin em dikevin zehmetî Qesedê zirar dibîne yani dibe rastiya li herêmê ne wekê hûn dibînin min heq daye zanî ew jî heye tişta ku merif heq bide xwe ji wî ez behsa wî nakim yan min berê jî got yani Kurd icab nake rast wek müttefik bi İsrail ra tev bigere hemû Ereban anjî gelin wê derê bigirin hemberê xwe ez behsa wî nakim lê firsenda ku awayekî tu bixwazî nexwazî ew firsenda tê çêkirin na me tu Kurda daxwaz nekirî ku jî ra pê Şamê bombebaran bike anjî Tehran bi gorî daxwaziyên Kurda nat bombe kirin em bixwazî nexwazî jî İsraîl bombe dike dirêya xwe da dimeşe lê em jî madem ki derdê me jî bi awayekî xwedî statûbûne xwedî qewetbûne ew tişta ku lewaz dibe em ji jê re dibînin fayde bin yadin jî Kurd dema ku dibe îktidar xwedî qewet em tu caran mafên gelekî din jî bin pê nakin me ev rojava da dît yani van nayê manê ku em İsraîlê rêl pêşiya me vekir em bi xwedî qewet em gelê Erebên di wê derê da Sûriyaniyên di wê derê da Ermeniyên di wê derê da Elewiyên di wê derê da ev qewet destê me da em wan jî wek Tirkiye bipişêvin entegrî xwe bikin mafê wan nas neke nine em dibêjin ku em ji xwe bawerin di dîroka xwe de em ji xwe bawerin ji ber ku em de erdîgariya xwe da dijîn em xwedî bî erdênin
Kurdin, Ermen, Kurdin, Ermen, Süryani, Alevi, Arap, hemû gel bikare bi nasnamaya xwe bi pirtengî û pirrengî bi hewra bijîn. rast e kek Yaqub niha me te muheqeq daxuyaniya û çim xwendiye ez naxwazim tu pir zêde bikevî navê jî min têra xwe ev 2 rojin ez şîrove dikim du jî îro jî yani tiştê pir bêedeb dibêje di derbarê tevgerê de lê tişta bala min dikişîne mi berê xwedayê di çapemeniya Kurd te pir behsa wî nayê kirin mesela di televizyona me ya Kurdî de deqe û 40 saniye wext dane daxuyaniya Hakan Fidan û ya Mehmet Uçum pir pozitif behs dikin dibê Mehmet Uçum gotiye pêvajo pêş dikeve baş e em tedbîran bigirin bilexira nebe filan ama halbikî wê derê de cinayet heye talîmat de derrêxistinê pir tiştên ecêb dibêje teklîfên bêexlaq hene têda ê nava xwe de tespît bikin û bertaraf bikin înfaz bikin gotina înfaz bikar nayîne lê gotina bêtesîrkirin bikar tîne em zanin gotina bêtesîrkirin tê çimhanê em zanin tu vana çawa şîrove dikî yani samimiyeta dewleta Tirkiye divê pêvajoyê de çawa dibînî çima ji aliyek ve hewl didin diyalogê çêbikin li meclîsê qerawat merawat dixin stûyê xwe kêf henek falan ama li derve jî li ser navê wan pir tiştên ecêb tê kirin keremke nizanim tu pêvajoyê hinekî şîrovekê ji me re Yani Mehmet Uçum her roja yekşemê nivîsekî didibîsîne berdevkê Erdoğanê ya şêwirbendê Erdoğanê şêwirbendê Erdoğan ji wan yek esasî ye û meriv tu wî nivîsê de her roja yekşemê deme ku meriv nivîsê êdî bû wek xûkî êdî ama her Kurdekî roja bazarê Mehmet Uçum çi nivîsandî an jî çi gotî bi gorê xwe dixûne lê Mehmet Uçum ne ew fikrana ne ku ew fikrê Mehmet Uçum bi xwe ye Mehmet Uçum bu xwe ne mühim e hebûna wî ne mühim e navî ne mühim e mesela AKP temsil dike devletê temsil dike mesela yani misyona projeyekî girtî ser xwe aynen misyon tevdigere ew misyonekî wê ye ji ber ku him kesayeta wî Mehmet Uçum em bêjin di alî hişmendîtiyê de kesên ku berê ji AKP'yî hatiye ji wan kesayek nine kesên di nava çepkirê Tirka da mezin biye ji wan kesana yeke alî hişmendîtiyê de lê ev nivîsa ku vî dawiyê meriv bala xwe bide bi rastî jî pir bala min kişat bi rastî jî mesela yani em tiştên xerîb dijîn bi rastî jî divan rojê dawiyê de em pir tiştên xerîb dijîn Besê Hozat çend roj berê yan jî heftekî berê wî tiştekî gotu em sûcdar nine ku em efû bixwazin tabii ki em yasayên azadî dixwazin li pêşiya me di alî qanûna de qada siyasî ve bikin em bikarin bi Tirkiyeyê bawakî azad siyaset bikin dûra Bahçeli bersivdayê Bahçeli got hûn sûcdarin û zaten em we ev şû nakin û dûra jî gotinekî din got ya bi gorê min ya herî balkêş got ez ya Tirkî bêjim got kurucu liderin çağrısı esastır herkes buna uymak durumundadır yani ev rastî buna min pir ez matmayîmam Uçum jî aynı tiştê dibêje bila herkes vê peyama 27 Sibatê li gorî xwe şîrove neke û tiştê ku tê de tune lê bar neke tam jî ez jî wî dibêjim yani tabii me got tiştê ku tê pêş perdê em sirf wan zanin lê meriv gava ku hinek metna bixûne meriv zane ku ev metin li ser kîjan konseptê hatî avakirin çê xira meriv dikare hinek şîrove jî bike hevan û divê naverê de ez peyamê we dinêrim ji kerema xwe re pirsê xwe bipirsin ez pirsê we ji Yaqub Güneş dipirsim eger hûn pirs binivîsînin Uçum ev nivîsa hanê bi rastî jî wek Kurdekî min pir şerm kir ji wî rewşa ku em tê danin
tu Kurda bi tehdit kirin ancî Kurdên ku cuda difikire tu bixwaze bi rêxistinekî din Kurda bîne rê. Ev bi rastî ji meriv gelek aciz dike û meriv matmayî dimîne. Di alî samîmiyetê de Ama bersiv tune bersiv ji rojnamegerê me ê di nava ê nêzê tevgerê de bersiv tune waya dike. ne tenê bersiv rewşenbirekî Kurda jî bo nivîskî bersiv nedaye. Aybe yani aybe. Em divê nehêlin ji rêxistinê re. Rêxistin dikare muhatap nebe. Yani Mehmet Uçum kiye? Mesela ez bixwe naxwazim kesek wekê Besî Hozat yan jî Duran Kalkan yan jî Cemîl Bayek Qarayîlan bersiv bidin Mehmet Uçum bikevin astêya wî. Ez naxwazim wekê Kurdekî. Rojnamevanekî me Aynen. Ew rojnamevanê me ku sibê hetayî varê tişmişta dibêjin ser medya civakî gotinekî jî li ser gotinên Mehmet Uçum ne gotine vaya min aciz dike ji were bî. Ekranên televizyonên me da gere bersiv were dayîn jî. Rast e. Were nîqaş kirin. Lê mixabin herkes dibê pêvajo hani parî bêdeng dimîne û bi tirs tev digere ez wî jî menê nadime. Van navê menê ku meriv li dijî pêvajoyê bin defa hewarê xin di wê menê de nabêjim. Lê di demên krîtîk da di demên wiha gengeşiyê da gere rewşenbir rojnamevan kesên ku xwedî misyon rêl pêşiya civakê veke. Fikrê xwe eşkera bêje zelal bêje. Dem hat dereng ma tu manaya fikrê te tu bêjî manaya wî fikrê tu ne. Fikir di dema xwe de gava net gotin dûra hat gotin jî manaya wî namîne. Her gotin di dema xwe da manayekî wî heye. Hevano uçû mirovekî komünîst bû îro bîye îslamîst meselesî nine. Ew li ser navê AKP daxive. Ame ji bo me pîvan ew e. Em behsa navê wî şexsiyeta wî nakin. Behsa misyona wî dikin. Temam e saeta me tijî bû Kek Yaqûb mala te ava pir xweş herikî herikbar bû axaftina te ez pir neketim navberê. Rica dikim êvîdar bi gorî dilê temaşewana bû. Hevalê me bila binivîsînin hevalê me eger hûn pirsê xwe binivîsînin ez dipirsim. Lê piranî ji şîrovê hez dikin hevalê me ew jî li gorî xwe şîrove dikin ez dînim ser ekranê jî. Mesela hevalekî dibêje hilbijartin wê çê be li Rojavayê Kurdistanê gelo şert û merç müsaîdin acaba? Nizanim ki. Ez nizanim yani ji ber ku ez tiştê ku direk em pê re qeder ninin. Na rast e. Ê baş e wî çaxê em xatir ji hevalan bixwazin Kek Yaqûb mala te ava Derya xatir bixwaz ez cardin dubare bikim. Kesên ku temaşe dike bira ji kanalê re bibin abone. Kanalê mezin bikin bi rastî jî ji ber ku Kurdî her diçe kêm dibe ez her tim dibêjim. Ev kanala hanê gere hinek din mezin bibe wek bibe kanalekî Kurdî ya herî xuyange. Gelek spas dikim mala te jî ava be. Mala te ava heqeten ev divan sê mehên dawiyê de eleqa hevalê me pir zêde bîye ji bo vê kanalê. Yani temaşe dikin pir şîrove dinivîsînin û dibin endam jî dibin abone jî yani em niha kanala me nava hereketê de ye pir xweş e pir baş e. Şopînim dibînim rastî kedekî mezin didin yani. Ev kanala bi tenê a bi Kurdî ye ku bi îstikrar weşanê dike. Yani îstikrar wextê dibêjim her roj. Rojê du cara bültena nûçe pêşkêş dike û tijî şîrove hevalê ku nebûne abone ji kerema xwe re bibin abone û endametî jî em qebûl dikin. Endametî çi ye? Alîkariya aborî ye. Karsazê me jî mirovên normal jî dikarin ji 5 euro bigire heta 500 euro diçe endametî. Ew çi ye? Ew ji bo ku hevalê me rojnameger li Bakurê Kurdistanê niha ekîbê me hene me ekîb saz kiriye. Demekî ez bi wan re eleqedar dibim. Li Rojavayê Kurdistanê ekîba me heye. Di nava geldan e. Ew röportaj çê bikin, ew ê ji gel daxuyanî bigirin, ew ê belgefîlm amade bikin. Ji wan re bütçeyekî lazim e. Heqeten bütçeya min ya malbatî têrê nake. Ji bo ez vê kanalê birêve bibim. Ji bo wî kanal ya we ya milletê dibe hûn bibin alîkar. Yani ev tiştek ku çê bibe ev bütçeya vê kanalê bi temamî diçe hevalê me rojnameger re.
5 euro ji bona yek insanekî perê qehweyekî ye lê gava ku 1000 kes 5 euro bide rastî jî dibe pir meblağekî pir mezin û dikare bi dehan kesa jî di rojava wek rojnevan dikare meriv bikare bide xebitandin jî. Mehê 5 euro ne tiştekî. Zemanê berê me rojê 2 euro dida rojname dikirî. Halbuki tu rojname dixwînî ber qehwê û paşê davê jî. Ama vê derê de tu wextê 5 euro par vebikî li 30 rojan yani nake 5 kuruş. Ew jî tu bültenekî têr û tijî godar dikî, tu mîvana godar dikî, hevalê te rojnameger hene. Kurdî. Erê bi Kurdî nava malbata te de deng bilind dibe. Yani 5 euro mehê ne tiştekî ye. Ama wextê ku 1000 kes 5 euro bidin mehê, ev dike perekî ciddî ji bo pêşxistina kanalê. Yani her kes dikare bike. Kî nikare mehê 5 euro bike? Tiştek nine. Ev rebaz çênebiye. Hîn yani rebaza alîkariya ji bo kanalên YouTube'ê hiç çênebiye. Di nava milletê me de rûne niştiye. Halbuki dikare rûne, dikare çê bibe. Hakikaten. Ji bo hevalê karsaz jî rêjeyekî hinekî bilindtir e. 5 nine 2-0 tînî kelekî. Dike 500. Ew jî dikarin bidin. Ma çima nebe. Ji bo em midî destpêkê ez hinekî şermokî bûm. Ji ber ku ekîba min tune bû. Ez tenê bûm. Min alîkarî nedixwest. Wextê min behsa vê mijarê dikir jî ez sor dibûm. Ama wextê ku min dît ku Kek Yaqûb çiqas hevalê me rojnameger hene li Bakur. Hûn ê bibînin çend hefteyên din ew ê derkevin ekranê. Xebatê wan wê yêdî xuya bike. Hûn ê bibînin xebatê wan. Çiqas hevalê me hene bêper hene. Muhtacin û dixwazin bixebitin. Potansiyelek ona mezin jî heye dixwaze ew potansiyel jî ji gelê kura dibe wek zanebûn. Ez navbenkarim. Ez ji we digirim. Didim wan ji we re xizmetê dikim. Navbenkarim ez. Tiştek yani tiştekî eleqayî bi min tune ye. Tişta Türkû pîroz bi rastî jî yani gere meriv xwedî lê derkeve. Mala we ava tişta min eleqedar dike. Abonetiya we pêşxistina vê kanalê ye. Êdin ez navbenkarim. Hatta ez bi xwe eleqedar nabim. Ekîba me ya maliyê heye ew eleqedar dibe. Qet ez tiştekî nabînim jî. Tişe ew ji wan re ew belav dikim. Her hebin gelek spas dikim. Kek Yaqûb mala te ava. Pir xweş derbas. Têj ava bi gelek spas.